Dikana giya û biharatê Yakur Yusuf li Diyarbekirê 130 salan zêdetir e bênavber xizmetguzariya xwe didûmîne. Diyarbekir got bi çendîn karesatên mezin re rûbirû mabe jî navber neketiye kevneşopiya vê dikanê. Süleyman xwediyê dikanê ye û dibêje du xizmetên serekeyên dikanê hene. Bizim hem baharat yönümüz Yekem ji bo xwarinan biharatan amade dikin. Ya duyem jî dermanên giya çêdikin. 130 sal berê dermanxane nebû, doktor jî nebû. Nexweş bi dermanên giya baş dibûn. Zanyarên wî zêde bûn û ji hemû giyayan fêm dikir. Ji giya derman amade dikir û dida nexweşan. gelip tedavi oluyorlardı. Yani gerçekten bilgi dağarcığı çok yüksek. Süleyman û Nur her wiha dide zanîn. Niha jî hin kes ji bo wan li çiya û siruştê giyayên pîwîst kom dikin. Ew jî bi zanyariyên xwe yên berê dikin derman. Şeniyên Diyarbekirê dibêjin tama xwarinên wan bi ezmûna vê dikanê dibînin. Bizim baharat karışımlarımızı Tenê ev derdizane pêwîstiyê me bi çi cûre biharatên têkel heye. Tameke diyar ya xwarinên me heye û ev der van biharatan baş amade dike. bu şekilde hazırlanıyor. Neviyên Kur Yusuf li ser kevneşopiya kalê xwe ne û hê jî gelek welatî ji bo dermanên giya serî li dikanê didin. Her wiha tama xwarinên Diyarbekirê jî bi biharat û ezmûnên vê dikanê berdewam dibe.